lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Ji bernameya hinek henek cardin ji we re dem baş. Em vê hefteyê dîsa bi skêçê cuda li pêşberî we ne. Vê hefteyê skêça me yê yekemîn ajotkar e. Me mijara hînbûna şofêriyê girtiye dest. Hûn dizanin bi rastî jî gava mirov hînî şofêriyê bibe kesê ku em bêjin te hîn bike wisa bênfireh nebe û an jî bi zimanekî xweş ji te re qal neke tiştê tu dizanî jî hemî li nav hev dixî. Ji ber wê yekê ez jî nebûm şofêr. Şofêriya min nîne. Niha gelek kes henin mesela dibêjin zilam bi taybet jî zilam dibêjin şofêr li ser me re tune ye wî çavî li xwe dinihêrin. Ka em binihêrin hele me mijar çawa girtiye dest ev yek ya jî ev fikir rast e belê hûn û ajotkar dema we xweş. Sadiq, divê tu îro şofêriyê hîn bî. Ez êdî nikarim sibe zû rabim te bibim kir zar û zaroka bibim dibistanê. Tu îro teqez hîn dibî. Teqez hîn. Temam. Teqez. Binêr binêr nikare ferq bike ha. Ew xwest cî bireye sed carî çûye hatiye. Birêz, dixwazî ez dikarim alîkariya te bikim ji bo parkkirina erebê? Spas. Meraq neke, xanima min pir baş erebe dojo, dikare alîkariya te bike, pirsgirêk tune ye. Xwe aciz kir, xwe aciz kir bise. Ez nizanim çima ehliyetê didim vana. Ha, binêr, her derê ser û binê hevdu kir. Keko, ez alîkariya te bikim zêde wextê me tune, divê em jî derkevin. Ka bide min. Ka were. Ka miftê jî bide min. Birayê min xwe aciz neke, xwe aciz neke. Xanima min rind dajo yani qet problem tune dikare park bike. Helal. Kerem ke. Deqa pişta. Sadiq, em dest pê bikin. Tamam. Dibe em berê ereba xwe, an jî tu dikarî bêjî seyara xwe, em laz bikin. Tamam, ser Çi ye? çawa. Ev çi ne evê gilover? Lastik. Aferin ji te re, tu baqilî. Ka em kontrol bikin. Saxlem e. Saxlem e, saxlem. Baş e. Problem tune. Tamam. Ê pêşiyê çi ye, paş çi ye? Ê pêşî? Tampon, tampon. Tampon, tampon. Belê. Aferin, dibe em axsa wî, rot balansa wî hemî tu kontrol bikin. Hemî kontrol dikim. Gerek tu baş bizanî. Baş dizanim. Seyara me çend derî ye? Yek, du, sê ku bagajê jî bibêjî pênc derî. Wî nebêje çar derî. Çar derî, tamam. Erebê du derî jî heye, perê me heye me çar derî kir. Tamam, ka were. Eva çi ye? Mifte. Mifte. Aferin, ka derî veke. Tamam. Niha em hundirê ereba xwe nas bikin. Belê. Ev çi ye? Dîreksiyon. Bijî ji te re. Yên bin lingê te çi ye? Firên gaz dewriyaj. Devriyaj firên gaz. Tamam. Gaz firên dewriyaj. Devriyaj firên gaz. Ha tu rêz rêzê dibêjî yanî tamam rêzê de gaz heye firên heye devriyaj heye. Devriyaj firên gaz me êrseke Ha tamam serî de devriyaj heye. Devriyaj firên gaz. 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 Tamam aferin. Ha niha ev çi ye? Eynik. Ev ev. Eynik eynik. Ji bo çi hene ev eynik? Ji bo ku tu makyaja xwe baş bikî. Erê hemî muhendis fikirî ne. Me henek kir, me henek kir, temam me henek kir. Henekî wisa neke. Tamam, em em rêk hevin. De biçe. Tamam. Ez ez pê li gazê dikim, erebe naçe. Hela hela çima naçe gelo? Leyla, ez pê li gazê dikim naçe, dibe erebe xirab bûye. Ka te erebê xebitan, ka mifta te? Tamam bibore bibore bibore. Leyla te hema her tiştî carek de ji min re dibêjî ji bo wî heşê min tevle bû ka sakin be. Ê ez jî hemî carek de bi xwe dikim. Tamam tamam sakin be cana min sakin be. Ah ez pê dikim. Sadiq te erebê ser û binê hevdu kir. Bibore bibore ev çima wisa bû? Nigê xwe hêdî hêdî ser devriyajê re. Tamam tamam ez vê carê ez vê carê pêk bînim tamam. Leyla ez pê li gazê dikim naçe. Helbet naçe te vîtesê guheran. He vîtesê biguherim tamam. Ez çawa bikim? Bide yekî. Tamam bi sez bidime yekî. Direksiyonê ber nede ber nede. Tamam direksiyonê ber nadim ka eva naçe. Bidin lingê xwe dene ser devriyajê. Lingê xwe dene ser devriyajê. Ev dene ser frênê. Tamam viye dene ser frênê. Eger erebe otomatîk be ev ling ney lazim e ev felç. Tamam tamam ew felç e tamam. Anha ereba me ne otomatîk e. Tamam ne otomatîk e. Çi eleqa wî heye otomatîk otomatîk te ez mêjî bi te. Sadiq min godar bike. Tamam. Bigire yekî. Bigirim min girt yekî. Yek. Ay ha rehetî ji ha ê tu çima serî de nabêje wextê meriv pêl devriyajê bike vîtes rehet diçe. Tu çiqa baqilî. Hadi. Em reke. Ev rê dane, ev rê dane, em diçin Leyla. Leyla, Leyla pişt bide erebekê. Tamam tu gone dewî tu pêşe xwe bine. Ez pêşe xwe dikim. Tu xwe pê ve çima dizeliqînî. Leyla tu kê Leyla. Tu gone dewî tu pêşe xwe bine. Ez pêşe xwe dikim. Xalo ez vê aliyê de biçe, vê aliyê de. Aleyküm selam, aleyküm selam. Xalo rê vekiriye ew sînyala xwe vêxe di aliyê çepê de biçe. Êca kaş kerema xwe rê bidin me. Xalo rê vekiriye sînyala xwe vêxe ev şofêriyê nû hîn bûye tu aliyê çepê de biçe. Ê na nikarim aliyê çepê de biçim. Çawa nikarî aliyê çepê de biçî? Na ez teme tenê hema sererast diçim. Hela hela hema tenê dikarî sererast biçî dîrekt biçî. Erê. Ya Rebî xalo tu sînyala xwe vêxe. Ê. Sînyalê jî nizanî. Wele Sînyalê jî nizanî. Ya ez dizanim lê bes ez nikarim Çap rast herim. Tamam tu jî hêdî dibî hêdî bisekine bisekine bisekine. Te erebê şikan şikan. Te got bisekine min ji pêl frênê kir Leyla. Bisekine tu li vê derê bisekine ez biçim. Tamam ez sekinî me. Xalo jî bikişînim pêşiyê. Xalo tu xwedê tu çima xwest nêzik tê te li erebê xist. Ê hûn ketine pêşiya me ez çi bikim? Ê tu jî hatî bi me ve zeliqî. Ma rê firê an dor de tu kamyon dikare derbas be. Tu xwedê tu ehliyeta xwe ji ku disînî? Dema ez disekinim erebe du metre pêşiya min disekine. Ez çi bikim? Ma ev sûcê min e. Xalo ereb kîjan erebe pêşiya te disekine? Ha ereba min. Ew pozê erebê ye xalo erebe erebeyekî din nine. Erê ev dirêj e ez çi bikim? Niha tu nikarî biçî vî aliyê. Na wele nikarim. Tu hema wisa dîrekt diçî. Hema rasta rast diçim. Ew ji kerema xwe ka tu dakeve ez ereba te derbasî pêşiyê bikim tu rêya xwe berdewam bikî. Ê ez ê çawa bariya xwe bidim te? Çawa? Ê ereba xwe tu li ereba min wê sar bî ez çawa bariya xwe bidim te? Çima ez diz im? Te hat li ereba min xist ez dengê xwe nakim tu ereba xwe nadî min ez derbasî pêşiyê bikim. Biçe ereba me sar be heta ez hatim. Ha ê temam wê çaxê ê min kemera xwe girê daye. Ê te xwe xeniqandiye te kemera xwe çima li stûyê xwe alandiye? Ê na ez tedbîrê xwe distînim. Ê tirsim di rê de rojek bixeniqî xalo. Tedbîr baş e, tedbîr baş e. Şerqên bila nekeve. Ay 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 ay. Xalo, were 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 ereba bisiwar be were. Tamam. Eyvallah, mala te ava. Xalo were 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 ereba bisiwar be were. Ha. Te biçe ez vat. Ez derbasê pêşiyê dikim dû re Derî veneke tamam. Na na derî girtiye. Ê baş e. Ji xwe derî ereba tê. Xalo tu ser serî bisiwar bî xalo were derî re aliyê de re bikeve derî veke bikeve. Ax ereba xalo kem ne ax. Merak neke xanima min pir baş ereba dajû. Ereba dajû. Ez hîn dibim ez nû hîn dibim. Xanima min hîn dibim. Wa te baş dajûy. Ê wala ez nû nû hîn dibim apo. Wa ê baş e baş e. Ez jî baş dajim. Ez tu jî baş dajim. Wey eva ne ereba min e. Ereba te. Xwişkê. Ha xalo were. Me ereba te kişa pêşî dikarî. Va ereba min e. Ê erê ya te ye xalo teşbîh kir. Derî veke wisa pe apo. Were were xalo. Ha min teslîmê te kir salem ha. Wele ez nikarim bajim ez ê çawa niha bajim. Çawa? Dema ku ez ji malê derdikevim, kurê min pê pedale dike dike, ez nişka ve xwe davêm erebê ew wisa diçe. Tu nikarî pê pedalê jî bikî? Ez dikarim pê pedalê bikim. Pê çi nakî? Yan tu ji bo min hazir bikî ez ê wisa rasterast herim. Tamam xalo xalo qurbana te bisekine îşê me ye karê me ye min fehm kir îşê te tune. Ha ez te re dixebitînim. Ha min ereba te xebita. Wele ez ser navê mêra şerm dikim. Şerm. Wey wey Kur'an min carî şerm kir. Wey. Şerm neke şerm neke xalo were min pê pedalê kir. Ha? Tu herhalde zanî ev devriyaj fren û gaze ne wisa? Erê erê çawa nizanim. Ha min pê lê kir ez xwe davêjim tu dewam ke. Tamam. Ya. Ha ha min pê berda. Ne derbas be. Leyla Leyla were erebê şor be were. Ey tamam ez hatim. Xalo şerm e ez bipirsim ji bo xwe tu serê sibê ji mala xwe derdikevî. Erê. Hema wisa dîrek diçî heta ku diçî? Wela hema heta ku derê mazota min qediya. Hela hela. Ê de rêya te vekirî be. Ina perê min hene. Ê min fehm kir. Rêya te vekirî be apo. Dema qedir e zar tên ji min re mazot ditînin ez carin vedigerim. Halo rêya te vekirî be. Ya ca kaş kerema xwe vê emniyeta min bigirê de xwişkê ya. Ereba te kevn e kevn. Eyvallah. Babêjim stiyê te. Hadi. Bila tedbîra te baş be ha. Ha vê ji babêjim vê stiyê te. Aha. Tamam xalo. Tamam, Ver tamam. ya te be. Ah, şükür çû. Xebitî em de. Leyla tê boş boş tê. Xalo biçe biçe baş. Te got ez nikarim paş ve biçim. Leyla hoş pêşe me dernayê. Tamam here. Wê derket wê pêşe me derket. He, Tamam. Ez hatim. Tu ser çawan hatiya bû. Ser çav nayêşin. Xalo te te got ez nikarim paş de werim. Tu çima paş de hatî? Êna dostaniya we pir çû xweşa min. Paşa te çû. Dê de rêya xwe bidomîne em bidê karê me ye ji bo xwe dê xalo. Ê em hev re heman şerî de re derbas bûn herin. Heman şerî de em çawa em ê li hev bikevin tu xwe de. Êna na tu xwe dike. Dev ji me berde xalo. Ca tu xwe dike. Tu xwe de teke. Ya ca wisa min nenêre ye. Wey. Pêşiya. Şerm dike. Ha, Tamam bidomîne de golê Serhat de golê pêmek de. na. Karê xalo tune dilê wî teng bûye dixwaze sohbetê. Valla insanê camêr in. Baş bin. Leyla em baş diçin ha. He baş biçin. Leyla. Ha paşî bile paşî bile erebe gotiye. Heyecan neke wî. Tamam ez heyecan nakim tu Gone ket. de gone de erebe. Tamam. Li pêşiya xwe binêre besin. Derbas derbas derbas. Ya çawa derbas bim karê vekin ez derbas bim. Ya Rabbi ya kamyon derbas be orada. Kamyon derbas tu nabînî rê çi xas bire. Birayê delal aliyê çepê de derbas be. Aliyê çepê de. Ya aliyê çepê de derbas be. Ya herduyan rê girtine. Ya tamam were derbas be were derbas be. Hûn çima rê girtin? We çima rê girtine? Hûn çima rê venakin? Kego ma ev şerit ev şe- ev şerit unda heftê de cî dibin ma loyê derê rêyekî pireyê tu çima xalo tu çima rê didê. Ez dixwazim vê rê de herim. hadi. Hela Ya hela. derbas be babê min derbas be. Ana we ehliyetê ji ku standiye? Te ehliyeta xwe ji ku stendiye. Te tu xeber nede ez. Ji ber dibêjî. Ez tiraj dibêj tiraj dibêj tiraj Xwe dibêj. dirêj neke. Ya tu dest dibêj ez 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 Leyla tevlî nebe bela bela wî nebe ser xwe bela wî nebe ser xwe. Biro derbas. Kavle wî. Ha. Sadık. Ev dostê te ye di erebeyan de trafik. Leyla nebî nebî bela xwe wî nede. Dibim biyam cem te be. Hele binê rêya. Çawa Çawa rengî? insan ha valla. Xalo tu jî rêya xwe. Te ji me re bim. Êna min henek kir. Keko here. Leyla te bela xwe tevlî wan nede bela xwe li wan nede were. Hele li vala binê rêya. Wî. Ya xwişkê. Heke merivek meriv nebe ew meriv ne meriv e. Ya ji kerema xwe tu dikarî wê leviyê bide min. Xalo tu xwedê we hemî zilan traf trafîqê ser û binê hevdû kir dev ji me berde ez qurbana te dibim. Leyla ji kerema xwe wê leviyê bide bila here lo. Ta wê leviyê bide min. Leviyê Tu leviyê çi dikî? Êna wî alçaxî navbera min te xerab kir. Navbera me kengê çêbû navbera me xirab kir. Te ereba min neajot. Hela hela. Xalo hoş te re. Levye bigire. Bigire bigire. Bigire ha. De. De rêya te vekirî be. De rêya te vekirî be. Şükür çû. Leyla vegeriya min xwe rêya xwe. Xalo way badana jê dike. Biçe biçe. Biçe sinyala xwe ya rastê vêxe. Sinyala rastê Here kire kişi aliyê here aliyê. Kişi alıyor. Tamam. Na hêdî hêdî bisekine. Ay mala te mîra. Te got bisekine min ji pêlê frênê kir. Hê qiradiye vê erebê xilas nebe. Tamam ez îro şûda hêdî hêdî pêlê bikim tamam. Niha çav bikim. Na vîtesê bigire paş em paş te biçin. Vites? Vitesê bigire paş ne wisa be tê jî mîna xalo wisa dîrek herê heta dawiya emrê. Madem tu dixwaze ez derim paş ez dikarim ava erebê baş û min di paş. Ya tu çi xas biaqilî hemî mühendis û fikirî negotine em wisa. Vitesê bigire paş. Vîtesê? Li vir çi nivîsiye? Çi nivîsiye? Yek, du, du, sisê, çar, re. Re çi ye? Re. Roket. Çi baqil e, bigire roketê. Bigire roketê. Rokete min lez biçin. Tamam ez dikim tamam tamam. Bigire roketê. Tamam tu tu hîmê min kî tamam. Ha tamam. Ha. Bes ez erebê bixebitînim. Em paş va diçin. Em paş va diçin. Ha. Leyla em paş va diçin ha. Leyla. Te me kuşt. Tiştek te hat. Hindik mabû. Tiştek yok e bila canê me tişte nebe mal diçe jî bila biçe. Ma ev ev perî wî ez didim. Çima mal bila biçe? Ha? Çi Leyla? Ev çi bû wî? Ez îdî ji bir qediya. Qediya ji te re erebê me nebe tune. Ji vir şûnda tu çawa diçî kar biçî? Bi here li otobêsê sar be biçe kar. Ez îdî ji vir şûnda te nabim cî. Qediya. Ley- Lava min neke. Lava min neke tune. Leyla cinawirekî çawa di hundirê te de Ez bi însaneke çawa re zewicî me? Weylo! Ev tu yê van tişta ji min re dibêjî? Wî çima wisa ecêb mayî? Ev tişt qet bi te nas nehat Sadiq. Na. Ev hereket jî bi te nas nehatin. Na. Wa hemî zilam trafîkê ser û binê hevdu kir bi te nas nehat he? Na. Hene, hene, hinek bifikire. Hinek bifikire ez tiştekî nabêjim. Dibe ku. Belê, niha em dîsa çayxaneyê Îbo ne. Wê xalê Şêro werê. Ez bawer im we bêriya wî kiriye ne wisa? Belê, niha skêça me dorê da derewa xalê Şêro wê werê. Hûn mijara gurê Manco dizanin. Ez bawer im gelek devera bi cuda cuda tê qalkirin. Lê çîroka gurê Manco ji hêla Kurda de tê zanîn. Me jî xwest em wê mijarê bigirin dest. Xalê Şêro girtiye dest, bi derewê xwe girtiye dest. Ka em binihêrin mijara wî û gurê Manco çi ye? Belê hûn û derewa gurê Manco. Dema we xweş. Me got merheba ey mirovahî. Merheba mirovahî, merheba tu bi xêr hatî. Nav xêrê de Xalê Şêro bi xêr hatî. Spas spas hûn çawa nin? Saya te Xalê Şêro, tu çawa yî, çi dikî? We bêriya kir û rast bêj. Erê walla me gele bêriya te kir. Wallahî min jî got ana îbo û yaşo di destê min qira Xwedê da min got ez herim seriyekî li wan bidim. Hay tu gele xêr hatî. Erê erê min jî pir bêriya we kiribû. Erê karê xwe. Îca îç karê min tune ez ê bêriya we bikim. Min bêriya çayê kirî çayekê ji min re bîne. Ê Xalê Şêro bi destûra te rûnê. Erê kerem ke kerem ke rûnê. Kerem ke Xalê Şêro çay vexwe. Ha malî ava. Min ji nû dem kiriye ha. Ha wa dişibe çaya şofêr ha. Na na pir xweş e. Roj baş were. Roj baş. Ez dikarim tiştekî bipirsim. Belê kerem ke. Gelo dolmuşên Qerecdaxê li ku re dibe? Ez biçim Qerecdaxê. Ha li da qapiyê re dibe. Ê baş e dolmuşên da qapiyê li ku re dibe? Li dört yolê re dibe. Ê baş e dolmuşên da dört yolê li ku re dibe? Ez barim hûn van dera zêde nas nakin ne wisa? Ne Xwedê ez baş nizanim. Ê kerem kin çayekê vexwin ez ê gazî dolmuşê bikim bila wer çayxanê te bigire. Wisa dibe? Dibe dibe Ji we re nebe zehmet. Na na zehmet a Ê baş e rehmet Ka kerem kir kerem kir. Rehmet dayê. Kerem ke kerem ke tu bi xêr hatî tu ji Qerecdaxê. Belê belê em koçerên Qerecdaxê ne me zarokê xwe anî dixtor. He Xwedê şîfayê bişîne. Niha te got Qerecdax meseleyek min û Qerecdax. Derbasî be derbasî be dibêjin dibêjin zozan dibêjin Qerecdax wekî zozan e gelekî xweş e. Niha te qala zozan kir meseleyek zozan hat. Dibêjin a birincê Qerecdaxê pir baş e pir ew ke. Çawa çawa pir baş e ne tenê birinc mastê wê penîrê wê rûnê wê her tiştê wê ji ber ku wekî zozanê ye ma hewayê zozanê axa zozan ne wekî bajaran e xwe tişte razî erê ez nizanim hûn li wan bajaran de çawa dijîn ew bêhna mazotê dengê ereban yek jî ez nizanim hûn çima malê xwe li ser hev çêdikin ewqas erd heye. Bi Xwedê bila bajar ji me dûr be. Cihê me xweş e. Xwişkê, min telefon kir wê heya nîv saetê were. Ê baş e Xwedê ji te razî be. Kerem ke çay vexe. Ne, keça min negirî ne ne em ê li hev biçin mala xwe. Ez zanim tu jî bajar aciz bû. Temam temam em ê. Na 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 şşş. Keçê hiş be. Keçê hiş be. Ez xwe ez ê gazê gurê maça bikim ha. Hiş hiş. Keçê hiş be. Oy. Wî! Ma çima we pêlîstokek bi kar nanî? Ev çi ye? Ê Xwedê vê tiştê dan destê me ez çi bikim? Neyse, niha te got gurê manco mesele min û gurê manco hat bîra. Na na qet tiştek wisa tune ye. Çawa tune ye? Na na xalê Şêro henekan dike. Heneka çi ye? Niha hûn li min guhdar kin. Gurê manco. Erê erê. Sal sala ku li ser pişta min 722 kîlo û nîv kereng. Û ez çiyayê Andokê de daketim ew sal bû. Erê wan. Çi? 750 kîlo kerek? Na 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 xwişkan bila nebê derew. Min got 722 kîlo nîv. Ez ji derewa hez nakim. Ema xalê Şêro pişta te terazî bû qey. Kuro law ez bi pişta xwe zanim. Gava vê 723 kîlo ez piçekî xwar dibim. Ji ber wê derê. Ez daketim ji çiyayê Andokê de min dî telefona min lê xist. Min vekir Hesen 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 ji gundê me li min geriya. Got kekê Şêro tu li kê derê yî? Got zû were. Min got kuro law xêr e çi bûye? Got weleyê gurê Manco bi nav gundê Pasûrê ketiye. Got gundek ji ber xilas nebûye. Got bi hemûya girtiye û got hemû har bûne qudûzî bûne. Qudûzî bûne. Erê. Wisa neko. Erê erê. Hema min lez da xwe ez hatim hatim ji çiya Andokê derketim gundê nêzî Andokê min herî wa Gundî hemî li xwarê ne û hema ber bi min hatin. A dirêjê te dikin. A dirêjî min dikin. Hema ez jî wan kerenga derdixim ez vêm şîrê wî devê xwe de dikim. Şîrê wî jê re baş e zanî. Hema kî devê xwe de dike baş dibe. Kî devê xwe de dike baş dibe. Wisa wisa kîjan gund ket bar ber pêşiya min Mûsa wan sax kir. Ez hatim ez ser zêde serê we neyêşim. Ez hatim gundê xwe min hêrî gundiyê min jî hemî li xwarê ne. Hema ez divêm van kerenga bixwin û şîrî devê xwe. Wey rehmet day babê te. Welay Mûsa erê. Mûsa wan jî sax kir. Min got Hesen mesele çi ye? Got hal mesele ev e. Got gurê manco wiha kiriye û got min got kîjan alî va çi ye? Got ber geliyê Goderrê va çi ye. Geliyê Goderrê jî inca gelîkî asê ye. Yanî yekî mîna min nebe nikarim bikevim wan dera. Warê şêro xwe hişyar be. Ez çûm. Ez çûm ez ketim wan dera di çiya de di wan dera de min nedît. Min di wê re avê Sasonê, min di wê de avê Deşta Mûşê ew çiyayê Şênê jê re dibêne. Ez min di wê de avêt hetanî Gêncê Bîngolê heye. Çêwrikê. Ez hatim wê derê na. Min gurê manco nedît. Ez vegeriya mala xwe moralê min sifir e zanî. Erê ez ew qat. Hetanî niha tiştek ji destê min xilas nebûye. Ev cara yekem e. Ez hatim gundiya min pêşwazî kirin gotin Şêro te qefalt. Min got wele min neqefalt. Eşfed ya. Min serê xwe kir ber xwe. Yanî êdî ez nikarim li rûyê wan bikim. Ber xwe de ketî yanî. Ez çûm malê xewa min nayê. Nizam ew rû. Ez divêm vê serê sibê ez ê dîsa bi dû kevim. Gere ez wî bigirim. Serê sibê em hîr wa telefona min dîsa lê xist. Xelîl Qerejdaxê li min digerê. Xelîlê Qerejdaxê. Got kekê Şêro got ji kerema xwe re got heke karê te tune bê tu karî hetanî vê derê were. Min got wele karê min heye ez niha ser meselekê mijûl dibim. Min got karekî muhîm e jî. Got wellehî dibê tu werî got. Bi got alîkariya te hewce ye. Ya min got xêr e mesele çi ye? Got gurê manco. Ne got gurê manco ê mesela min jî ji xwe ew e. Gurê manco. Erê. Neyse ez rabûm çûm Qerecdaxê. Xwişke ez wextê te de me tu nepirsî nebêjî tu çawa çû Qerecdaxê. Bila bila. Na na ne webî. Xalê Şero tu çawa çû Qerecdaxê? Ez bi niga çûm. Derdê me ez ewqas hêrs bûme. Hûn bawer bikin ez bi ew wisa lez çûme. Ez gihîştim serê çiyayê Qerejdaxê, min li saeta xwe nihêrî ez di 17 deqe û 23 saniye de gihîştime wê derê. Erê. 18 deqa de te çû. Xwişka bila nevê derew. Nêze peyvek derew ji devê min dernakeve. 17 deqe û 23 saniye de ez ez Pasûrê gihîştim wê derê. 23 saniye. Ha çûm erê. Min herî wa gundiyê Qerejdaxê hemî top bûne di destê wan de tevrê wan, bêrê wan, zarî. Min got xêr e. Ka hûn bêjin mesela we çi ye? Min dî Xelîl got kekê Şêro tu dizanî got em Qerejdaxî got sal 11 me got em debara xwe bi şîr dikin, bi mas dikin, bi birinc dikin. E rast e. Erê got salekê mehekê jî got em debara xwe bi kerenga dikin. Got anha jî dema kerenga hatiye got do çend gundiyê me derketine ji xwe re kerenga top bikin. Tov bikin got û gurê manco li wan qelibiye got bi wan girtiye qudûzî bûne way di nexweşxaneyê dane got dirûma wan pir nexweş e. Min hinek kereng derxist di wan min got min kerenga bigînin wan got bil şîrê bikin devê xwe zan. Ez ê de serê we neşînim min got min ji gundiya re got hûn niha belav bibin. Gotin em jî bi te re tên. Ya min got hûn çawa bi min re tên derkevin ji nav dest û piyê min î de nikarim were eleqedar bim. Ez û Xelîlê te derketin. Em geriyan vir da çûn wir da çûn ca hûn Qerejdaxê dizane hemû kevir mevirî hûn. Yanî ciyekî ku gurê manco xwe tê de veşêrî ji tune. Em geriyan geriya min hêrî wal jorê zinarek. Zinarek li wê derê ye. Zinarekî ez bêjim qasî xaniyekî hûn bêjin qasî apartmanekî. Erê erê. Apartmanek 20 qat bifikirin heye qasî wî. Em çûn min got, Xelîl min got gurê man cot binê vî zinarê de ye. Got kekê Şêro got carna tu jî tişta mezin dikî ha got ka ka ê di ku de xwe veşêrê. Ya min got ez zanim bîna wî tê min. Te bînê hilda Min bîn hilda. Xweydan daye bênek wisa didê yeka din jî ketiye kelecanê dilê wî lê dikevê. Dê me hîs kiriye ez li wan dera me. Qurbanê. Ez çûm ber zinar min ji Xelîl re got Xelî kalî bike em vî zinara rakin. Mexsûs jî re. Min dî Xelî got ya kekê Şêro got carna çî tişta mezin dikî ha. Got vî zinara got ne ez û te tenê got hemî riha were em nikarin rabikin. Ya min got de here min ji xwe ene kir xwe bide anî. Mûsa destê xwe jor da bi zinar girt niha zinarê te naleqê. Min bi her du desta wiha pê girt. Na. Bi du desta. Erê. Ez li dora kevir çûm hatin, hûn cobir dizanin cobir. Erê. Min êrî wa cobir xwe de qul kiriye, der binê kevir çiye. Wala min di wê qulê de xwe berda. Min berda, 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 ez qasî nîv saetê çûm. Nîv saet. Erê. Ez çûm wala min binê kevir dît. Destê min çû binî, min bi aha da ser destê xwe bilind kir, bilind kir, bilind kir. Ew hat ser destê min. Kuro qasî min got 20 qat. Ew qasî di binê xwarê de ye. Bifikirin apartmanekî 42 qat li ser destê min. Erê awa. Xalê Şêro ev di qat ji ku hat? Ew jî qaçaxî çêkirine. Qaçaxî Wisa da min min da ser destê xwe kevrê qewetê dizanin. Erê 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 çawa nizanin? Wisa li ser destê min e min ji Xelîl re got Xelîl ez ê vî kevirî bavêjim. Gotiye bavêjî ku tu pir pir bavê hetanî wir. Bawer neke. Ez ê bavêjim ji vir bavêjim cihekî din. Welehî min oha min bi xwe nijima nizim kir kir kir. Wele min kevirê te avêt. Te avêt. Min avêt. Erê avêt. Min avêt kê derê hûn zanin? Ku derê? Li Pasûrê li çemê Pasûrê an ew kevir li wê derê. Hûn çûn aliyê qulpê de Pasûrê de hûn çûn pirs bikin. Bêjin kevirê xalê Şêro avêtî li kê derê ew ê hemî gundî nîşanî we bidin. Nîşan bidin. Wê bin malê cêlê de li wê derê ya. Ji qerej daxê ew avêtî wê derê. Maşallah. Helal be ji te re Vallahi xalê helal Şêro. be. Vallahi. Helal be. Vallahi helal be xalê Şêro. Neyse dava min min ji bîr kir ez ji we re bêjim. Dava ku min ew kevir avêt tabî min hemî hesaba kiriye. Yanî dibe ku hûn bêjin gelo ew Biçiya li gundekî keta tê çi bibe? Erê nekete ser însanan ne? Na na ez nemayî bo nemayî min hemî hesab kiriye. Wî ez zanabûn davêjim wî ez xalê şêro me ma. Mêrik fikiriye ha. Îca min bîr kir ez ji we re bêm gava min got ew kevir min derxist ya. Min hêrî gurê manço jî wê aliyê wî alî da ciyê ku ez nabînim. Wê va zeliqandiye. Wê bira şêro kevir bo ez jî pê re herim. Ma ez dixwim wî. Na. Ema min wisa wî girt min carkê jê kir min pişt wî kevirê xwe. Ê gurnin erev ya xalê Şêro. Xirot me bi nigê wî girtiye. Ha, nigê. Karê birevê. Birevê jî xilas nabî. Erê. Me îsa min kevirê xwe avêt wela min avêt pêşiya xwe wê derê. Min herî Xelîl ho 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 hat lerzî. Zanî. Ê gurê manco jî narevê. Divê ez birevim jî ez Şêro xilas nabim. Tek çareya wî bi min re şer be. Belkî bûya yê bi ser kevê zanî. Wisa qoro înca tiştekî wisa ye tiştekî ecêb e ha. Dişibiya çi xalê Şêro? Dişibiya te. Dişibiya gurê manco. Ha gurê manco. Erê qoro tiştekî wisa har e dê me pûrt mûrt pê va tune ye ha. Destê wî hene deh metre. Erê erê devê wî çavê wî wekî din tiştek xuya nake ha. Wela me em hatin hemberî hev em ê êrîşî hev bikin. Wa dem dema şerê min û wî ye. Me dirêjî hev kir. Înca re hat kê, gez dikê vira. Vira gez dikê, ew qas goştê min şê dikê, hema kerengê xwe ji bêrîka xwe derdixim şîrî devê xwe de dikim baş dibe. Vî alî digrê ez dîsa kerengê xwe devê xwe de dikim baş dibe. Me hevdû bir anî, bir anî, bir anî wela min destê xwe kir qirikê. Min destê xwe kir qirikê, min nigekî xwe da ser vî piyê wî, yek da ser vî piyê wî û min du sîle lê xist. Min du sîle lê xist, min got yê tobe dikî, dibê na. Tiştekî asiz e tobe jî nake. Min du sîlê dina jî lê xist dîsa. Dibê tu min dibê heta ya tê min têk bivî li vê derê. Yanî çavê lê ye li wê derê nizam tiştê ku ez naxwazim bêjim li vê derê. Yanî dibê gere tu min bikujî ha. Na na ji bo Xwedê. Kuştin miştin na na na. Yanî wisa dayî ber çavê xwe. Min got wela Min got xelî viya tiştekî bêar e. Min got ez çi bikim? Got wela nizam xwelê şîra min çi bikim ez jî nizam. Min got ez ê bavêjim ji vê derê. Keniya got ya tu bavêjî bavêjî bavêje qulpê din. Ya min got min wî zinarê avête wê derê ez ê viya xwedê dizavê bavê keniya. Wela min ba kir. Min ba kir, ba kir, ba kir, ba kir, Xwedê qewa da min, min avêt Sîbîryayê. Waa! Sîbîryayê? Erê, erê. Loma gurê Sîbîryayê meşhûr in ha. Ya, ji wê derê tê. Ne viya nizanibû ha. Xalê Şêro, te çawa dest bi çîrokên xwe kir? Av keça min tam heftiyeke bê navber digirî. A çawa xwe ker kiriye tu dibînî? La, tu zanî, tu zanî ji ber çi ye? Çima? Ji ber gurê manco ye. Tu her tim wî bûyî dirî tirsandin loma digirî. Ê bêdeng neme ez jî bêjim ez ê gazê gurê manco bikim. Ê gava tu wisa divî bêtir digirî wê carê. Niha. Niha kîjan qemera di min de ye? Yanê bê mena ez di kîjan qemereyê de me? Ew e. Niha li min guhdar bikin. Em Kurd zarokê xwe hemî bi tirs mezin dikin. Ne wer? Em dibêjin, em dibêjin na hiş be ez ê te gazî gurê manco kim. Niza ez ê gazî pîr ebokê kim wê te bibê. Nizam ez ê gazî dirinde bikim wê dirinde bê te bixwê. Ya bifikirin zarokatiya me wisa derbas bûye. Em wisa mezin bûne. Ana hûn rastiyê bixwin he em bixwazin em hemî nexweş in. Nexweş in lê ji ber ku zarokatiyê de em hat mêze lê binihêrin. Niha ewqas tişt diqewimin, ewqas zilm li me tê kirin, kesa derdikeve derva dengê xwe dike? Na. Ji ku tê? Ji zarokatiyê tê. Baweriya wan bi wan tune ye. Bi tirs mezin bûne, zanî? Ji wê derê tê. Yanê hûn rastiyê bixwazin, divê ji bo ku em baş tedawî bibin, divê em hemî biçin pedagog. Erê, em biçin wê derê birînê xwe yê zarokatiyê baş bikin û wisa bi xwe bawer bibin. Pedagog çi ye xalê Şêro? Nelet bên min ku min qala pedagog kir. A nelet bên min ku ez ji we re qala meseleyê dikim. Bibore yanî. Bibore. Na xalê Şêro na na. Min hêrs dikin. Na na wala xalê Şêro. Her hebî te her hebî. Baş e ku tu hey. Alo. Belê belê hazir e. Belê temam. Xwişkê, dolmîş hatiye li benda te disekine. Ê baş e gelek spas ji bo çay jî ez spas Noşîcan be, noşîcan be. Xalê Şêro misade de hebe ez ê rabim. Gelek spas. Ê navê te Şêro be ê ez ê navê keça xwe ji danim Şêrê. Ê ez ê pê çîrokên te Wey ser çavê min, wey. Ka destê xalê xwe maç kir. Na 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 ecele. Sax be, ser çavê min. Careke din ku sahnek te wisa çêbû bila pêlûstikekê ji te re bistînin zanî. Vê vêca prodîksiyonê ne îşê min e. De here oxir be ji te. Oxir be oxir be ser çavê min. Berat, me got merheba. Merheba, ser serê min, ser çavê min xêr e? Ez hatim bo pêşkeşvaniyê. Ê bavê min ji xeynî mala min cihê pêşkeşvaniyê ji te re tune bû. Ya, em hatine mala te ya te mala xwe aniye mala me? Na wele tu hatiye mala min. Ev mala hinek henek e ya de tu jî here kar. Eyna ke kerem ke karê xwe bike. Belê niha skêça me ya di dorê de rêwiyê Carbekir e. Di destpêka hinek henek de me wan kiriye rê hîna jî negihîştine Carbekir. Ka em bala xwe bidinê belê jî vê carê gihîştibinê nizanim. Hûn û rêwiyê Carbekir. Dema we xweş. Ji te re jî serkeftin. Ser çavê min, ser serê min. Ti halê me li ber van zaroka tune ye. Zarokno, tu kes malê tune, tu kes malê tune ye. Ya Rabbî. Eke Elî tu mêvanê xwe bê qebûl dikî bo vê be. Ev dengê kê ye? Wellehî ev deng ji min re xerîb nayê. Welleh ya xêr, ya xêr, ya. Hello, hello. Bûbê min selam aleykum. Aleykum selam, aleykum selam. Ser serê me hatin, ser ser. Ya, vay aleykum selam, ser serê. Ya hûn van deran. Vay tayrê xerîb, vay tayrê xerîb. Ya hûn ji ku de tê, hûn ê herin ku derê. Ya maşallah, Hecî Elî tu çawa rî bûbê min? Canê we sax be, ser serê me hatin, ser çavê min re hatin. Ser çavê te ser gula me. Me viya camêran min dernexist lê dîsa tu jî ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Ew esan e, esanê Hecî Filît. Ehsanê Hacî Filît. Hacî Ehsan bibûre wela eva çend sal ser re derbas bûyne eva cara yekê me ku ez te dibînim. Min got Hecî Filît destemirokê rehmetî bûvê te bû. Belê belê dostê hev. Xwedê rehma xwe lê ke bavê te mêrxasekî mezin bû. Ser serê min ser çavê min re hatî ser çavê min. Xêr e hûn ji ku tên hûn ê bi ku ve diçin? Xwedê Hacî Elî hema qet nepirse. Hema Hacî napirse. Xwedê ev îro çend roj e em di rê de ne. Tişta ku hatî serê me her Xwedê tenê zane. Hecî Elî. Belê. Hecî Xalid. Esan û ez me got em xwe re herine Carbekirê. Belê. Îja min ê dîsa me hilneda. Me jî got em xwe re peya bi rê kevin herin Carbekirê. Hûn peya hatin ne? Belê wele. Îja rê de şivênekî rastê me hat me re lîstokan lîst. Îja çima me wisa li me da çokê min hê jî dêşê bûvê me. Wellehî ev çend roj e ji ber pişta xwe nikarim rast bikim hengî şifa lê daye. Ê we lîstok lehîz bi şifa daye. Eyo ma hûn nezanin mala xwe hûn. Kûçikeke bû navê çi bû? Tolaz bû tolaz. Erê min gez kir. Hûn kîjan rêyê de hatin? Ew ne kûçik bû hirç bû hirç. Maşallah. Hûn ku kîjan rêyê de hatin? Bavê min welleh ma me ji newala Heso xwe berto jêr em heya gundê we hatin. Îne we rêya xwe dirêj kiriye. Hacî Esra ma qet vê herêmê nizanî. Welleh qet nizanim. Şêxmûs got em bi hev re herin. Welleh xuya ye ku hûn zêde zêde westiyayne. Biborin hûn ser serê me hatin. Lê kes malê tune ye. Serê sibê cînarekî me çû rehma Xwedê. Xwedê rehma Xwedê bike. Ey wala cimle. A Xwedê xanim jî çûye serxweşiya û zar jî ser kar in e. Hûn kerem kin ez çayekî danim ser ew ez têm. Wey ser çavê min bû vê me ser serê min. Ser çavê ez gelekî keyfxweş bûm. Ya Adila ya te porê xwe tev weşandiye. Ez ne Adile me ez Hacî Xalid im. Ez bipora Hacî Xalid ya. Hûn ezîzê ber dilê min in. Eyvallah, eyvallah. Wala mervekî boş e. Bavê wî zaf mêrxas bû wellahî bavê wî mêrxasekî mezin bû. E ka hiş bin. Ew telefona te lê dide. E tele min lê dide. Çi va digere? Aha. E wala keça min a li WhatsAppê li min digere. Ve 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 neke bavê min bigre bavê min. Bigre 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 bavê min diçekî. Çima çima? Ya ew nebe nebihîstiye ma. Dibêjin WhatsApp ew tiştê ku em dinivîsin, diaxivin, dibînin hemiya difiroşe şirketa ku peyam ji we re nehatiye lo. Erê wele dibêjin êdî WhatsApp jî xurifî ye. Erê lo her tiştî difiroşin ma. Erê wele difiroşin. Ê niha em çi bikin? Wele. Wele nizanim bavê min, min jî ji telefona xwe biriye lê min şûra wî danegirtiye. Heyran divê Em alternatîfek bibînin. Ez û tu van tiştan fêm dikî. Ka ji me re bêje ku em ê çi bikin bo vê me. Wela heyran dibêje hemû kes ji WhatsAppê direvin direvin diçin aliyê Telgramê. Telgram? Erê erê ê em jî birevin. Na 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 Telegram melegram dev ji berdin. Kuro tê xuyakirin ku hûn nûçan naxwînin û naşopînin. Yew mana ew jî hemî tiştê ku tu dinivîsê û wênê ku tu dişiyênê hemî ew jî difirojne şirket mişin mirketa. Şewz, hele bayê felekê binêre. Yo tişte bayê felekê berde tê wate hûn tiştekî nizanin ha. Ma Hacî Mihemed doh na pêr çima hat girtin bavê min? Çima hat girtin bavê min? Ji ber ku ewî telegram bi kar danî girtin Û şiyandina girtîgehê. Erê hate girtin lê belê ji bo qonuma xwe vekirî hiştibû ji bo wê hat girtin. Wey wey ser çawa erê wela ew ê li jêra gund ji xwe re xezîneya digeriya qonuma xwe vekirî hiştibû cendirme hat hema girt avîte kozikê ha. Ka bisekinin peyamek ji min re hatiye. Ji Ewropa. Dibêje bavo her kes Derbasî sîgnalê bûye. Sîgnal! Erê dibê Ewropî hemî derbasî sîgnalê bûne ji ber ku Ewropî ba îşê xwe baş dike. Hela hela. Ê wê demê baş e ez xwe ra sîgnalê daxînim bû. Sîgnal dirana vejina nîne. Ez cercodîn bi kar tînim. Cercere? Cercer erê erê. Ew Erzan, Xwedê ji te razî be Elî can, Xwedê ji te razî be. Ya tu cara cara henekê so dikî meriv pêşkera dimre, henekê te yî fermî ye. Ê baş e bavê min, ez ji xwe ra sîgnalê daxînim, qerebe ez nevî çirkê xwe ra bidîme xeber bî bavê min. Ziran û qusûrê nenêrin, wellahê hûn ê me bidin girtina. Çi bû bavê min? Ya na we bî na we bî sîgnalê bi kar naynin, sîgnalê bi kar naynin. Çima? Hela hela. Ya ha sîgnal ha sînyal çi ferq heye? Çi ferq heye bavê min? Ma ji navê wî ne diyar e Hacî Ehsan. Ehsan na ez Şêx Mûzim Elî. Yanî sîgnal, sînyal ha. Nû fêm kir ha. Sînyal davêjin ha. Gelek gelek kesên me jî hatin girtin sere wê sinyalê ha. Ya Hecî Elî. Belê kerem Me ke. WhatsAppê avêt, me Telegramê avêt, ê ma te got me sîgnalê jî avêt, ê ma em ê çi bi kar bînin bûvê me. Tam di wê kêliyê de her kes didahizine, difikire û kutekuta dilê wan e. Hecî Elî tu çi dibêjî bûvê min? Tu heşê te serê te ye bûvê min. Allah Allah! Ha dema min teksta vê skecê ji ber dikir, ew nivîsa di nava kevenokê min bi şaştî ji ber kiriye. Ecêbî Hecî Elî wellahî ya. Wellahî billahî derê nerê vê sikecê pê bihese wê sik û pişt bû. Ya wey Xwedê ji te razî be Hacî Elî te em kenandin Xwedê jî te bikenîne. Merteba merteba. Erê wele bavê min ji bo çaya te jî Xwedê zaf ji te razî be. Noşê can be noşê can. Hecî Elî daxwazek me ji te heye ku destûra te jî hebî. Kerem ke Hacî Şêxmûs kerem ke. Hecî Elî. Belê. Vêga em hatin me got em peya biçin Carbekirê lê wele em kalin. Em em hinekî diçin diwestin hinekî diçin diwestin. Ê Hecî jî kal e, Eso jî kal e, ez jî kal im. Me got teke tora te heye qene be em hinekî mazot bixenê em pê biçin Carbekirê. Binêr ez teqewit im meaşê min jî di bêrîka min de ye ha. Hacı Elî eyb e ez bêjim ez xwediyê neh zarok em her tim berîka min tijî pere ye. Xwediyê eşîr û nas û dostan me. Xwediyê eşîr û nas û dostan e na. Ê bes çime li vir? Pirereka dike Hecî Elî. Allah Allah. Belê kerem bikin hûn ser serê me hatin, ser çavê me hatin. Lê ez dixwazim hûn bibin mêvanê min. Ez xwarinekê ji we re çêbikim. Razên piştî ku hûn rabûn teketur qurbana we. Baş e? Sax Tu were bibe mêvanê min em ê bi hev re herin cîgerekî bixwin. Hacî Elî piştî cîgerê jî îro em ê herin wilo şîranîke xweş ez ê bidime we. Îcar qe di qe de bûvê min ez ê çayeke qaçax wisa bideme we wê tema wî li ser zimanê we bimîne. Tê bikaribî çayekî qaçax ji me re bidî? Ma ez teqewit im meaşê min ji di bêrîka min daye bûvê min. Bila Hacî Ehsan ciger bide, Hacî Xalid jî şêrînayê û tu jî çaya qaçax. Di vegera gund de hûn jî mêvanên min in û teketora min jî tijî ye. Bavê min ka em biçin Corbekirê em wê derê nîqaşa xwe bimeşînin dibe karê me heye em nemînin derengî. Bawer bikin ez bi hatina we gelek gelekî kêfxweş bûm. Hûn ezîzê min in. Hûn ezîzê min in. Kerem kin misada misada we ye. Û ez ê her tim ji li benda we bima. Tamam. Hacî Ehsan kerem ke. Sofî Şêxmûs kerem ke. Na welleh bavê min tu kerem ke. Xalid ka tu kerem ke. Estağfirullah tu kerem ke. Na Xwedê çêne. Hacî Elî de kerem ke tu mezinê me yî Hacî Elî. Wa welleh çêne. Bavê te mêrxas bû de devam ke. Yaw bavê min ka derkevin ez derî bigirim yaw. Hecî Xalid, min got tu êdî dualî dikuqî ha. Yo çika haneka dike. Min got Şêxmûs, tu jî weke piya nav avê ser û binê te dilerizê. Hecî Xalid, xwe neêşîne, xwe neêşîne. Ka kerem ke Ah, ji xwe re lê binihêr. Belê skêça me dorê de kê nivîsî? Na na em dizanin kê nivîsiye, navê skêcê kê nivîsî? Hela lê binêrin. Kuroş be. Lew kevçî li xwarê dikevê tu dikenî wele tu tiştekî ecêb bêrî. Niha mijara me me medya civakî girtiye dest. Hûn dizanin êdî jiyan hemî di medya civakî de diherike. Wek hûn dibînin. Êdî di malê de her kes destê wan de telefonek, em bêjin axaftin, parvekirin nemayî, hemî ser medya civakî ye. Vê carê ev çend salê dawî ye di medya civakî de kes hin kesê ku fikrê xwe dinivîsin gelek cara hatine girtin û em bêjin derheqê wan de doz jî hatine vekirin. Vê carê gava kesek tiştekî parve dike deh cara difikire hîna parve dike. Mijara me jî ew e ka em binihêrin me mijar çawa nîqaş kiriye. Belê hûn û kî nivêsiye? Qewet be ji wer. Hela carekê li hev binêrin li hev. Ji kî re dibêjî? Yaw di dinyayê de çiqas mirovên vala hene tênê me dibînin yaw. Binê binê nizam sernavê kê peyam dişîne û dibê dev ji te bernadim. Ev kî ye Salo? Kesek beradayiye bavo em ji wan re dibêjin hesabên fake. Hesabê fake çi ye? Hesabên sexte sexte ye bavo. Ha, hesabê sexte. Ê, çi dibêjîtin? Ya qaşo dibê ez ji wan Heco me, ez dixwazim bi te re bipeyvim ha. Vêca tu Civan Haco, efsaneyekî wekî Civan Haco bixwaze telefonê te bike, erê? Erê ez jî wî dibêjim, aman di dev jê berde kesek beredayiye. Erê tu xwedê tu bo çi bo xwe şolekî nabînî? Şol? Anê birê xwedê. Şol çi ye bavo? Kuro kar, kar ma ez bi kîj loxet li gel te diaxivim? Loxat çi ye bavo? Ya Rabî, logat, logat! Logat çi ye? Kuro ma ez tu bi kîj devokê diaxivî sale? Devok ê em şan em medresa farqînê ji ber wî devoka min guherî bavo. Ya Rabî, ya Rabî, ya Perîxan! Kiçê Perîxan ka were ev ev kurê te bi kê ve çûye tu xwedî key? Baba Mistefa ka tu çi dibêjî ka bisekîne. Erê aha Dilşa ye dengê xwe bişînim. Alo Dilşa xwişka min tu çi dike baş e înşallah. Wala em jî baş in hema ber rehma Xwedê rûniştin. A Dilşa Nebî ye? E belê belê. Silavê min lê bike silavê min lê bike. Mistefa hene ka hûn jî baş in. E bi Xwedê em jî erê bi Xwedê. Dilşa xwişka min tu ya baş î? Kurê min eva çi lê xirab bû. Erê daye cardin bişîne. Tiliya xwe deyne serê cardin bişîne. Ê kure hut hutew. Te ev telefona Android nîşa daye bi Xwedê dê belav serê me bên. Bi Xwedê dê kevir bi serê me debarin. Allah Allah. Mistefa. Perîxan. Mistefa. Bêje bêje Perîxan. Ez ê bêjim de ka bisekine. Yek di neşe bêje kurê me heta tu heta tu tu yî tamam. Te fam kir. Ya duyem Ya duyemî jî ez ê telefon jî bikar bînim, ez ê her tiştê jî bikar bînim, çi kemasiya min te heye, ha? Te ya dilê xwe got Perîxa. Erê. Anê vêca berê xwe de vê bêmerîfetê. Kuro day bûbûne yek û li hemberî min derê dikevin. Ya Rabî hut hutê re. Ê ka ka bêje ez ê wisa disa tiliya xwe danî. Erê dayê a tiliya xwe awa bide serê xwe bişîne. Êca xwişka min Dilşad tu çi dike baş î înşallah walla em jî baş in hema ber rehma Xwedê tên tu çinayî bi Xwedê hema em jî aha Mistefa jî li vê derê Dayê can a ne hewceye tu cardin axaftina xwe dubare bikî axaftina te ya berê çû. Ê bêje kurê me nizanî. Ne nizanî na nizanî te. Kurê li dayika xwe hişyar derkeve. Perîxan nê ser ser whatsapp û face meys boxa tiştê siyasî parve neke ha. Ev em bo te got, Xwedê ev ne wekî lihêf û balge çêkirin û şîrdotin û îş û emel û paqijkirinê malê ne. Xwedê dilawzat got te tiliya xwe pê lê kir, Xwedê ji me stand. Roja paştir Dîlan û Seyran li ber der û doranê me ye. Ha ev bû min bo te got. Yah! Erê bi Xwedê. Erê erê te baş ku min nedizanî baş bû ku te got Mistefa. Baş bû ku te jî fam kir. Erê erê ez ez her tiştê jî baş fam dikim Mistefa ez Na na ez çi karime heya başa bi nizamê Facebookê ez ê bo xelkê telefon vekim ez ê serî de bo bavê te telefon vekim ê ca ez ê bo bavê te çi bibêjim tu zanî çi bibêjî bo Ez ê bêjim ez ê bêjim bavo xeberê te heye yan na Mistefa her çar zeviyê te ji firotine. A dê vê ca were berê xwe de va fêl û silaxeta kiçê we nebêje na bera min û bavê min nexweş neke. Na na ji xwe nexweş e ka. Ez te dayê xeber. Te wê telefonê ji dastê xwe derxe. Alo bavo tu çawa yî baş î? Bi xwedê em jî baş in baba ez tême destê te. Ev Mistefa ji eva rex min rûniştiye erê bi Xwedê. Ê bavo, te çima her çar zeviyan firotiye ma ne heyf e? Babo henek al te diket, yarî al te diket, babo jê bawer neke, jê bawer neke. Ha, çawa xeberê te pê nîne? Ê Mistefa ji te re nego? Manî tu Bavê te hede, wayî çiqa aciz bûye. Babo, Perîxanê ji te re çi gotibî bi Xwedê newe. Ne weye baweriya xwe pê nîyeyne û min ne zevî firotîne û min ne parê te xwarîne. Dixwazî te navbera min û te xirab ket. Alo, babo, babo. Rebe çika ez di vê telefonê de neaxivim. Hut hutê re hemû tişt ji binê te derketine. Netirse Mistefa, netirse. Allah. Cak cihê xwe rûnê bisekîne. Dengê telsizê tê bû. Çi? Ji perî xan ka hiş be hiş be. Bi Xwedê deng û dorekê li dorana xanî tê ka bisekîne. A bi Xwedê got olay mehelî ew behsê olay meheliyê dikitin. Mistefa derî lê dixin. Mistefa rabe. Rabe bi Xwedê hatin. Hatine mala me. Ro ka bisekîne ez çim derê veke. Na na kuro na na veneke veneke veneke. Kuro ka derê veke Na derê na na tu veke. jî neçe tu jî neçe tu jî neçe. Kuro hut hute û derê veke dê derê şikînin heyfa derê me. Roj baş. Kuro bêje roj baş hut hute reş. Roj baş roj baş. Malbata bi paş navê Brûz Xûnim gelo? Belê em in belê. Ez li ser parvekirinek we hatim. Ev parvekirin li ser. Xwelî serê me we bihîst kesek jî ji me ser telefonê tiştek parve kiriye hatine me bi çav bikin bavo. Ya rabî Perîxan min sed cara gote tu tişta ser Facebookê parve neke parve neke parve neke. Telefonê xwe veşîrin telefonê xwe veşîrin. Ka bîne bîne telefona xwe deme. Telefona te bîne. Ka dane wê. Kora xwe da telefon. Heta dew derveke. Te çima derî li ser rûyê min girt? He bibore min got qey hûn ketine hundir ji ber wî min derî girt. Kuro bêje roj baş ha me got belkî dizay bî hîzay bî çi zanim. Gelek diz kevne xaniyê me. Belê. Perîxan tu xwe te piş me. Belê. Kê nivisî? Çi? Ji we kê nivisî? Yani em, em dixwazin kê nivisî be em peyda bikin. Ne me tiştek nenivîsiye em ji xwe xwendina me ji çi ji xwe Mistefa tane kurê me ev ji heyata xwe de tiştek nenivîsiye. Ez bawerim we min şaş fêm kir. Na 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 nexape bavo nexape yanê ji ew kê hatiye rola ew kê baş dilîza bêseref. Kuro temam hinekî bêdeng be. Te û bêdeng be tekin ez ê din her gel axivin. Ez benî belê me fam kir Xwedê em zanin ka tu kî jî. Belê hema ez dixwazim tu rastiyê ji me re bêjî. Yanî ji zû Tu ji Perîxanê digerî an bi heta te reş digerî. Yanî ji zû ve ye em nivîs û parvekirinên vê profîlê dişopînin. Belê. Bi rastî jî pir bala me keşa. Yanî em dixwazin xwediyê vê profîlê kî. Mustafa dibêje nivîs. Xwedê nivîsa min tune ye hûn her du tenê nivîsin. Kurê wala nivîsa min tune ye. Ez hema wisa telefona xwe derdixim tewa tiliya xwe danim ser ez dibêjime Dilşa xwişka min tu çi dike baş e înşallah çi nerehetî te. Dayê dayê tu çi dikî? Perîxan wê telefonê veşire Perîxan. Bi rastî jî li ser profîla wêneya gulekê hebû. Li şûna gulê wêneyekî hebûna me yê peyda bikirana. Mistefa, Mistefa behsa gula min dike. Min vê rojê gulek avêtibû ser vahşaba xwe, êca vê dîtiye. Erê, erê, min gulek avêt ser vahşaba xwe, min binî de jî nivîsî cejna we pîroz be ewqas. Na, ne wisa bû. Ê ez nizam Mistefa ez. Be ku bû? Mistefa. Perîxan, Xwedê vê meselê de çavtiyekê. Çima? Ya ku ez pê dizanim Heger ku bi girtina me van tena kes serê xwe yek kes nayê te bê malê. Xwe ez baş dizanim eger ku bo girtina me hatiman wê bi tang û top û helîkopter û esker wê dormandorê me girtiban wê wisa hatiban. Lê ez vê ya baş dizanim ku ew ne xudanê xwe wê cesaretê ne. Ê tamam bavo bisekine ez pirsim. Nika bipirse kurê me bipirse. Xwe hişyar. Cesareta xwe cesaret pêxe. Gelo win ji bo vê ji bo vê meseleyên wisa win Tenê ne, yanî tu ku tenê ne, ji bo meseleyên wisa hûn tenê ne, em sê kes in ji ber wî yek bes e. Yo, helbet ez tek û tenê dikarim vê meseleyê çareser bikim. Lê divê hûn jî alîkariya min bikin. Weylo, we bihîst dibêje çi? Dibêje ez tena serê xwe dikarim we hemiya. Tamam kurê me. Çi dikî? Kurê heta te û xwe de bi min nebe carê ka bigre berî xwe xwe de pişt pişta min. Em hişin sakin min piçekê bêdeng bin. Ez benî me mesele fam kir. Xwedê em hatine we jî baş dizanin ka hûn ji bo çi hatine. Lê bi kilamê qedîm ev kesê ku hûn lê digerin ne li vê malê ye. Ev xanima min nexweş e, ê min jî gelek nexweş e, te ew derê wê hêla vekirî ji kerema xwe ka derke em jî derê xwe bigirin. Ev Em çi bikin? Lê dema ku ez ketim bînayê, min ew profîl nîşana kesekî da, min got ew xwedî vê profîlê kî ye? Vê malê nîşanê min da. Weyla cîranê me me hîpar kirine. Ya Rabî Xwedê tu qebûl neke. Walla ya Rabî ma cînar vê serê cînarê dînîtin. Te ser derê vê dinyayê dîtiye ku cînarê te rabî Biçîtin şikayeta te li ba dijminê te bikitin êrê. Wala me însanetî wiha ye, ma çanda me de şikayetkirin heye. Xwedê qebûl neke, ez ê hemûya ji hevaltî derxim. Ez ê hemûya ji hevaltî derxim. Derxe dayê. Derî xe, derî xe. Ana hûn çi dibêjin? Yanî ewqas sal ez vî karê dikim lê tiştekî wisa nû dibînim. Ana çend kes heye Dixwaze li şûna we be hûn dizanin? Çi? Ma Xwedê jê standiye. Kî ev dixwazî dixwe bikete şûna me, dastê wê kelepçe bikirin û bine hefsê. Kî dixwaze bikeve hefs û zindana? Ya hefsa çi, zindana çi, ji bo Xwedê hûn çi dibêjin? Ya ka deqeqê bisekinin. Ka deqeqê. Ço ekîba xwe bî. Ço ekîba xwe bî. Ber ber ber. Ê. Ah, ev profîla kê ye? Yê kekê Salih e. Keçê a navgotinin av me de heye qey? Ji ku zanim kekê Salih. Gote di vê taxê de kesek heye helbest dinivîse. Min ji mala we nîşan da. Ma ne tu yê her tim di taxê de tu helbestê xwe ji me re dixwînî? He? Çi? Helbestê ku ez dinivîsînim? Belê. Kê nivisî? Te nivisî. Kê nivisî? Min nivisî? Erê te nivisî. Erê bi Xwedê min nivisî. Erê me nivîsiye. Kurê ji ku bêje min nenivîsiye. Te rast nebêje min nivîsiye. Mala Xwedê ava me peyda kir. Ê ê belê tu çima bersiva peyaman nadî he? Kengî? Ka li telefona xwe binêre. Ka li telefona xwe binêre Ciwan Heco ji ser re peyam şandiye ya neşandiye. Ez menajerê Ciwan Heco me. Ciwan Heco helbestên te xwendin. Dixwaze wan helbesta bike stran. Yaw sibê de ez dixwazim viya bibêjim lê we nehişt. Kê nivîsandiye? Ciwan Hecoyê rastîn bû. Min jî got qe kesek beradeye yanî hesabê fake e ji min re şand. Ya Rabî. Ê tu çima serê de nabêjî? Wedî Ciwan Heco ji min re şandiye Ciwan Heco. Xwedê ez jê ma şaş bûm ser hemdê xwe çû min got ya Rabî ev e çi mesele ye. Cana min got Xwedê ev mesele ne we ye cana jî bi serê min nehatiye. Ê be te serê sibê heta vê gavê te bo çi nehat got mal xerab me te ziravê dilê me qetan me got. Bavo bavo te bihîst ka te digot hut hutê min kêrê tiştekî ne. Ez qurbana serê hut hutê xwe maşallah hut hutê werê ci were ez qurbana serê. Raşirişikî ka were were benê min gunah te kira Xwedê min nezanî min nezanî min nezanî. Keçe ev çi dengê telsîzê bû? Bi Xwedê zabita hatibû taxa me. Dîsa we çi kir? Were me tiştek nekir me çi kir? Kiça min min got belkî ê tê bi xirabî şikayeta min. De ka karûnê serpêya ne ser. Belê ez bawer im hûn min nas dikin, ne hewce ye ez xwe bidime nasîn. Ez di bernameyê hinek henek de bi kêfxweşî hem lîstikvanî hem jî pêşkeşvaniyê dikim. Belê hûn hay jê tun in lê gelek hevalê me yê komê de hene ku skêça dinivîsin, bêguman gelek nivîskarê me jî hene dinivîsin, dişînin em jî dilîzin. Ez çendê hanê fikirî min got heyran çi kêmasiya min heye çima skêça nanivîsim. Min biryar da min got ez ê jî skêçekê binivîsim. Kala bala xwe bidinê ke min skêç nivîsandiye ya nenivîsandiye ya jî çawa nivîsandiye. Belê skêça me dorê da skêç nivîsandin. Niha divê ez ji xwe re mijarekê bibînim. Mijar, mijar, bila mijara me li ku derbas bê? Ha, bila mijara me li gundekî derbas bê. Erê, erê jiyana gunda ji bo me gelek girîng e û yeka din jî gelek henek jê derdikevin. Niha Ferhat li gund şivantiyê dike. Erê. Û ji şivantiyê gelek acis bûye û acisiya xwe bi govendê nîşanî me dide û wisa dikeve dikê. Erê. Bazê min çûye nizaran, bazê min çûye nizaran, vaya bazê min hatiye, vaya bazê. Ji were, gel were! Pişra bavê Ferhat Apo dikeve dikê. Erê, Apo jî dikeve dikê û Ferhat bi hêrs e ji bavê xwe re wiha dibêje. Ya ma jiyana wiha dibe babo tu xwe dike. Apo şaş dibe û ji kurê xwe re. Gura Ferhat xêr e tu vê sibê hatî malê. Te ew pez ma çol û çiya hiştiye vêga gura hemî xwariye. Na na babo, te babo pezê me nehatiye. Yê erê ka bêje tu hatî çi? Ez êdî betilîm. Ez naxwazim êdî şivantiyê bikim babo. Yaw ez nizanim tu dixwazî bêjî çi ka ji min re bêje ka bêje. Ez dixwazim bêjim ku jiyana min ne jiyan e. Ez betilî me. Ez êdî naxwazim şivantiyê bikim. Apo dibêje helal be helal helal kurê min binhêre bi hêrs tu dibêjî qeyê zanîngeha Silêmaniyê Û beşa astrolojiyê qedandiye û camêr anha jî kar naecibîne. Serê tevlî hev neke herê wî pazî. Çi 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 çi? Zanîngeha Silêmaniyê beşa astrolojiyê? Bi Xwedê min bir henekeke xweş nivîsî. Di vê gavê de Salih dikeve dikê û vê henekê dikene. Û derdikeve. Yo helal be ji min re. Bi Xwedê min henekekî gelek xweş nivîsî. Erê erê wê temaşevan jî gelek pê bikene. Na na kenê min nebû. Salih dîsa dikeve dikê. Dikene. Û derdikeve. Ferhat û Apo berdewam dikin. Babo de zarokên te hene. Bila yek din here ber pas. Ma ev para min e. Ev ketiye ber barê min. Apo gelek hêrs dibe. Û nizane destê xwe bike ku dera xwe. Kuro hey tu qurbana zarokê xelkê bibe erê wela. Piştî vî ewilî deh zarok di hundirû de xwe dirêj bikin û ez hema ber pas na. Qe wisa xwe belengaz û gune neke. Ya ez li înternetê dinêrim her kes di kêfa xwe de, kêf kêfa xelkê ye. Govendê ji xwe re digerin. Na bavo, kî diçe bila here. Ji niha ew şûn ve ez naçim. Viya baş bidin be. Te fam kir? Ya hele bise bise ya. Xwedê ev skêça min nebûya, li gorî min çênebûya. Na na ez ê ez ê hemî jê bim û car din binivîsim. Niha ez ê ji nû ve binivîsim. Ez nû ve dinivîsim derkevin derkevin. Ev skêç nivîsandin jî çi karekî zehmet e ya. Ez çi bikim çi bikim çi bikim. Heh ez ê wiha bikim hat bîra min. Bila Apo bibe şivan. Erê erê. Apo bûye şivan dikeve dikê û ji zarokê xwe yê bêkê re wiha dibêje. Ax ax Xwedê û piştî deh zaroka û ez vî emrî ev deh salê min e li çolî çiya ez kirime şivan û hemî li malê xwe raketine. Apo nifra li qedera xwe dike. Yaw erê ev çi qeder bû? Qeder hema hat emê ez dîtim. Ne rojekê ez wê qederê ez bigirim û ez ê xwe pê bigirim û ez ê bêjim gund wî kendalê de bavêjim me xwarê. Ferhat Apo na na Apo erê Apo ji zinar de dikevê. Pişt re Ferhat kincê repçiya li xwe kiriye û tê dikê, dinihêrê bavê wî li xwarê ketiye û di ser de wiha dibêje. Babîşko! Babîşko xêr e tu nifrîna li guran dikî ha? Oy Xwedêyo dibêje Apo. Wey Xwedêyo kalê min zêde. Kurê min hatiye tu nazê xwe bi min dikê. Ya Rab. Hey mozê ew mozê sorê alo mezin hene ew ê kerek werin bi zimanê te ve bidin de qene careke dî henekê xwe bi min neke. Wela henek jî xweş bû. Na na babîşko xwe hêrs neke wisa. Ka were were were. Em selfie yekim kişin were. Çi çi çi? Selfie? Selfie. Selfie bû gelo? Na na nebû lo. Bise ez ê çend karakterê din jî zêde bikim bila skêça min hinekî xurt bivê xurt. Ez kê lê zêde kim kê kî li gund Ha! Tamam bila muxtar werê. Erê erê. Muxtar jî kevnar dileyîze û dikeve dikê. Salo. Kuro min got kevnar tu hatî çi? Karî hebû. Karî wî hebû? Ji xwe karê te û kevnar naqedin. Ê ka wê gavê derkeve. Derkeve. Salih muxtar e û dikeve dikê. Bi govendê dikeve dikê. Erê erê. Na na. Na na govend nebû nebû. Muxtar şûnva derdikeve. Vê carê bi ken dikeve dikê. Erê erê. Ken bi Salih dibê. Apo li we xêr e ya. Şeva te dengê we gund derbas bû. A vê hilbijartinê de hûn ê raya xwe bidine min. Ji bo ku ez dîsa bibim muxtar a. Ya bi Xwedê bi Xwedê dîsa nebû lo. Hatina muxtar mijar bir ciyekî din. Ez ê muxtar jê bibim erê erê. Hilbijartin ji ku derket nizam ew şivantî û hilbijartin. Muxtar çawa ketiye dikê wisa jî derdikeve. Ez çi bikim çi bikim çi bikim. Nivîskar Özcan, tu çima lîstikvaneke jin naqî sikeca xwe? Ha, ez ê lîstikvaneke jin lê zêde bikim. Erê, erê, erê. Bila kî were, kî were? Bila kê were? Ha, bila rûgeş were. Na, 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 dev ji rûgeşê berdê. Ya bila lîstikvanek bi berçav wisa qeleve lê kêm, pir kêm qeleve. Na, na, bila Elvan were. Ya Elvan qeleve ma. Bila lîstikvanek wisa şîrîn aha her tiştê baş lî jê hatiye baş e. Elvan jî vê vê beşê de gelek lîstikê çêde Erê erê erê. Ha bila perî were erê erê bila perî nas Her bijî her bijî ya dibe her tiştê ez bibêjim. Erê erê bila gelek replikê wê hebin bila hemû kamera wê bikişin bila serê heta binê bila bila biaxive. Derkeve ji nav mêjiyê min. Perî nas dikeve dikê û wiha dibêje. Li vir çi diqewime he? Ev e kê ye kuro? Erê mala min ê. Ev deh sal e serê va çolî çi ye ez şivantiyê dikim. Xanima min jî êdî min nas nake. Anîşko! Ev babîşko ye, babîşko! Apo! Ev tu yî! Ev çend sal e tu li ku yî ha? Tenê rojekê, tenê rojekê te negot ez biçim mala xwe. Ah! Apo kelogirî dibe û nizane çi bibêje. Şikef bûye mala min û ax jî bûye doşeka min. Text bûne balîvê min û esman jî bûye lihêfa min. Ez çi bikim? Dayik û bav gelek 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 digrîn. Bila Ferhat jî bigrî. Na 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 na. Sahne tevlihev bû, girî pir zêde bû. Bila Ferhat bi ken ji bavê xwe re wiha bibêje. Ya babo tu rola xwe çawa xweş dikî? Dewam ke dewam ke babîşko. Wey mala min bişewite. Îro şûnde tu naçi ber pes Ferhat. Êdî tu yê biçi li ber pes. Apo were em biçin mala xwe ya germ. Anîşko ez û pes ez çi şivantiyê bizanibim? Giro kesê ku te nas neke tê bêje qey tu li Parîsê mezin bûyî. Şinaq! Apo were em biçin. Ê ez çi bikim? Nivîskarê vê skecê wiha nivîsiye. Dayik dest davêje bûyerê û her tiştî çareser dike. Ferhat car din dibe şivan û diçe ber pes. Haydê here kurê min, ez im dayik ez, tê biçi li ber pes, apo were em biçin mala xwe ya xweş. Pazê min çoye zinaran, pazê min çoye zinaran. Ferhat hêrs dibe û dibê car din şivantî para min ket. Uf uf car din şivantî para min ket. Apo gelek bextewar dibe û bi hestê germ li hevjîna xwe dinihêre. Bû gelo? Ya Xwedê dîsa nebû. La ev sikêş nivîsandin çiqas zehmet e wî. Ez çi bikim? Wala ez çiqas lîstivan hebe ez ê hemî lê zêde kim belkî wisa bibe. Niha bila Rûgeş werê, Omer werê, Kekê werê, wekî din kî li vê derê hebê bila bikevê dikê. Erê erê hemû lîstikvan tên dikê û wiha dibêjin. Were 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 hemî werin hemî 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 têkevin dikê. Çima ma çênebû? Ya min gazî we kir. Hela werin werin. Ew Perînaz xwe bi zorê xist lîstikê. Erê erê ya te dît tena we. Hûn rastiyê bixwazin min xwest ez skêçekê binivîsim. Lê nebû min got ez hemû lîstikvana têkimê belê xurt bivê. Qe nebe em fînalekê wisa bikin. Ka ez bawer im hevk lîstikvan kêm e, mamoste Feqî li ku ye? Ew çû westiya. Çû? He mala min ê, dê me westiya. Ê de ka em muzîkekê jî bixwazin. Em wisa silavekê bidin. Skêça min vê heftê nebû lê hefta din wê bibê. Qe nebê min kêmasiyê xwe dît lo. Te çima meşand anî mala xwe, mala te piçek teng e. Ê mala min teng e, min îdare bikin. Lo wek sahneya hinek henek vê wisa bifikirin. Belê jî lîstikvan ne baş leyîstin ne we? Belkî sûcê min jî nebû. Belkî jî. Erê. Çawa baş neleyîstin? Çawa baş neleyîstin? Ya de biborin de. Te gazî me hemiyan bikira te yê bidîta. Erê erê. Ez ê skêçek din wisa bikim. Skêçek din ez ê wisa bikim. Belê em vê heftê jî hatin dawiya bernameyê Hinek Henek. Hetanî hefteyeke din bimînin xweşiyê de dem baş were. Mazlûm ka muzîkê bide. Em dawiya fînala skêça min xurt bikin. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekane Hem li gund û bajarana.